Piştî ku Tirkiye tevlî operasyonên navdewletî yên li dijî DAIŞ'ê bû û razî bû ku Amerîka bingehên wê yên leşkerî di şerê li dijî DAIŞ'ê de bi kar bîne. Niha mijara bandora wê yekê li ser hemehengiya di navbera hêzên hevpeyman û YPG'ê ketiye rojevê. Çavdêrekî siyasî yê Bakurê Kurdistanê dibîne ku wê bandora vê rêkeftina nû di navbera her du aliyan li ser Rojavayê Kurdistanê hebe. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê dikarin rolekê di rewşa nû de bibînin. Kurda ber nede lê belê gor berê jî nikare di her aliyê de îdî alîkar be. Îlah ew ê hesabê tirka jî bike ji bo viya nîv nîv ne misade bide kurd temamî wenda bike lê belê ne ew ê misade jî nede îdî gor berê. Kurd gor daxwazê xwe pêş jî bikeve. Yanî di vî aliyê de ew ê Amerîka mutlaqa dengekî çêbike. Vî firsatê, vî silahê merû nedin destê dewletê Tirk, lazim e pkk jî menfaetê Kurda esas bigire, bi lez gor berî astêngiya çê neke, pêşmerge gere derbas bibe. Ev menfaetê Kurdistan di vîya de ye. Plan, projeyê dijmin ancak li ser vî esasê vala derdikeve. Hin aliyên dî gelek reşbîn in ji rêkeftina di navbera her du aliyan de û dibînin ku dijminê Tirkiyeyê sereke di vî şerî de Kurd in, çi YPK be yan pêşmergeyên Rojava bin. Turkiya Kurd bi îrhabî eslî zanî. DAIŞ ştêkî sanewî ye. Li ber ewe min pêm xirap e awa ştêkî xirap e wa tesewurî min Amerîkaş teîdî Turkiya kirdiwe lew mewzûa. و ئەمریکا شتێک ئیتیفاقێک کردووە تووشی ئەمریکا سڕیە یانی بەحس ناکەن بەس ئەو ئیتیفاقە بۆ کورد باش نییە ڕێی من بەس لە ئەساسا ئەمریکا تەئیدی تورکیا دەکا زدی پەکەکە و یەپەگە و پەکەکە و هەموو یەکن یانی یەک شتن ئەوانە. Yek ji xalên rêkeftina Amerîka û Tirkiyê ew e ku Tirkiye deverên aram li Sûriyê çêbike. Partiyên Rojavayê Kurdistanê jî ji vê yekê bitirsin. Îdara wed'ê Rojava mesûliya her partiyekî Kurd e, mesûliya her însana Kurd e. Di vir de yanî em dibêjin ew peymanên ku berî niha navbera PYD'ê û Encûmena Nîştimanî Kurdî de pêk hatibûn, Divê rêya xwe bistîne û divê bê warê tenfîzkirinê. Tefahim jî hebe, ez dibêjim tu heq ne ji Tirkiyê ne ji xeyrî Tirkiyê re dimînê ku rojke bêje yanî ino evna xeter in ser min ya na. Ev e gelê Kurd, hêzên wê siyasî bi hev re ku alîkar bin, bi hev re mutefahim bin, tu mişkîle namîne, heqê kesî dî namîne bi tedexulê jî. Aliyên Kurdî li ser wê yekê yek nerînin ku armanca Tirkiyê li tevlîbûna xwe di nav hêzên hevpeymana navdewletî li dijî DAIŞ'ê de ew e ku rê li ber avakirina statoyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bigire. Di dirêjahiya dîrokê de gelek caran ew kes in ku xwe bi dostê Kurda dana naskirin li wa qulibîne. Kurdan jî li hember vê yekê buhayê giran danîne. Ji ber vê yekê çavdêr dibêjin pêwîst e ku niha Kurd gihabine astekî bilind ji hişyariyê û rê nedin ku careke dî werine xapandin û berî her kesî pêwîst e Kurd bi xwe bi xwe bala xwe bidin hev. Rengîn Şero, Rûdaw,